Ez ê yekser biçime cem pisporê pêwendiyên navdewletî doçent doktor Îkbal Durre niha ji Moskoyê li gel min e. Dem baş birêz tu bi xêr hatî Rûdawê. Li gorî zanyariya dawî ku me niha ragihand wisa xuya ye ku êdî wê ew tax bêne radestkirin ji bo hêzên artêşa Sûriyê. Ji niha û pê ve wê çi guhertin çêbibe li ser erdê bi dîtina we? Niha ev bûyereke gelek girîng e, di dîroka Kurdan de jî ev bûyereke gelek girîng e ku eva weke sendromeke duyê ji bona ku Ne bê sendromeke weke ya Kerkûkê pêwîst e dersên pêwîst jê bêne derxistin. Ya yekem ew e ku tu tiştek ne îdeolojî, ne bangeşe û propaganda û tu tiştek li gorî mercên berçav yên li navçeyê nikarin pêş bikevin. Ango ne li pêşiya wê ye. Hêza we çi bê, pêwîst e ku li gorî wê yekê daxwaziyên we hebin. Lewra jî bi nêrîna min siyaseta Kurdan di çarçoveya giştî de ez dibêjim ne tenê ji bona Rojava ez vê yekê dibêjim li her ciheke ku Kurd lê bijîn pêwîst e careke din vê yekê bifikirin ku ew bendewariyên ku têne çêkirin li gel şertûmercên navçeyê pêwîst e guncaw bin. Lewra di vî warî de pirsgirîkeke gelek cidî heye. Lewma jî di vî warî de pêwîst e bi awayekî xwînsarî bê nirxandin û û van encaman mirov dikare jê derbixe ku ev mijar ew e ku li Sûriyê PYD, YPG, HSD filan nîne. Ev zelal bû. Mijar ew e ku her weke ku piraniya me jî dizanin ku ew navçeyên ku Kurd lê kontrola wan heye dixwazin wan navçeyên bin kontrola Kurdan de biçûk bikin û statûya wan asteng bikin. Eger bi awayekî zelaltir em bibêjin, berê digotin ku bila Kurd dayika xwe nebînin, vê carê kirine ku bila Kurd deryayê nebînin. An ku li rojavayê Firatê dixwazin bandora Kurdan kêm bikin. Tişta dixwazin bikin ev e. Ev ne surprise bû, ne tişteke ne çavêrîkirî bû. Tişta ku ne dihate bendewarîkirin ew siyaseta zêdekirina bendewariyên Kurdan bû. Ya şaş ev bû. Xaleke din jî ew e ku. Van ev hemû xal nikarin vê rastiyê biguherînin ku li Sûriyê li Sûriyê wê sîstemeke navendî hebe. Ev tiştên ku çêdibin nikarin vê yekê asteng bikin. Ka eva wê li ku derê bibin evayên diyar nîne. Ev mijar tenê bi Kurdan ve yan tenê bi Durzî û Elewiyan ve jî pêwendîdar ne. Lewra jî di pêşerojê de şêwazê birêvebirinê ya Sûriyê cuda ye. Niha cihê tişta ku Kurd navçeyên xwe ji dest didin ev tişteke din e. Birêz Durre ev ev yek eger hat û Kurd ji van her du taxan derketin, destê HSDê di dan û stendinan de li gel Şamê lawaz dike? Belê, helbet wê lewaz bike. Lê belê lê belê di pêşeroja Sûriyeyê de nayê wê wateyê ku Kurd nikarin bibine xwedî rol yan jî Sûriye nabe welateke nenavendî. Ev nayê wê wateyê. Ya rastî Di wateya rasteqînê de ku destê Kurdan wê çiqas lewaz bibe yan lewaz nabe, ji îro şûn de ne tenê li Sûriyê, li gorî bûyerên ku wê li Îranê jî çêbibin pêwîst e mirov binirxînê. Niha ev tişta ku çêdibe tenê rewşeke demkî ye ku bi awayekî rasterast ku bikaribe bandorê li pêşeroja Sûriyê bike nîne. Pêşeroja Sûriyê ka wê çawa bibe ev ê pêvajoyên pêş me de bê dîtin. Lê belê belê bi nêrîna min destê Kurdan piçekî lewaz kiriye. Dibêjin jî gotinek heye dibêjin her tiştekê de xêrek heye. Ji îro şûn de jî piştî bûyerên wiha bûyerên bi vî rengî Wê wisa bike ku aliyên siyasî yên kurdî zêdetir nêzîkê hevdu bibin, îdeolojiyên xwe bidine aliyekê û zêdetir faktera kurdîniyê û berjewendiyên niştimanî derbixînin pêş. Pêwîst e wisa jî bê. Ev xal girîng e. Nexwe ku mirov bibêje. Tim dê wiha bê weke mirov bedelan bidê, jiyana xwe ji dest bidê û li wir heman tişta ku bi qehremane tê kirin ku heman qehremanî ji aliyê pêşmerge re dihate kirin, tiştên ku encamê de derdikevin bi vî awayî ne. Niha ev aliyê siyasî ye lê li aliyê din ew însan, malbatê wan, zarokê wan, Zarokên wan jî niha di nav wan şeran de têne kuştin û canê xwe ji dest didin. Li ser vê yekê de nabe. Li ser wan bedelên ku têne dayîn de ew mafên ku têne bidestxistin mirov dikare serê xwe bilind bike ne bi kuştinê. Niha li vir ez weke şexsî dikarim vê yekê bi awayekî aşkere bibêjim ku tevgera siyasî ya Kurd di vê pêvajoya niha de Nikare pêvajoyê bi awayekî rasteqîne û rast bi rê ve bibe. Di nava xelkê de hindek bendewariyên ne binecîh ava dike. Ev jî tiştek rast nîne. Mehek beriya niha mehek beriya niha ew dirûşmeyên ku hinekê xwe pê dikirin, piştî mehekê dibêjin weke ku dirûşma me ya esasî eva ye wisan dinirxînin, wisan pêş dikevin. Ev nabe siyaset. Mirov ku ewqas bendewarî çêbike û ewqas Şikestineke derûnî mirov bi xwe re bînê, encamekê bi xwe re naynê. Birêz Dure wê demê tişta herî aqilane ku Kurd niha li Rojava bikin çi ye bi dîtina we? Destpêkê pêwîst e Kurd xwe ji îdeolojiyan rizgar bikin. Kurdan yek îdeolojiya xwe ew jî Kurdayetî ye. Ji bilî vê tu îdeolojiyeke Kurdan nîne. Mafê Kurdan, hiqûqa Kurdan. Ya duyem pêwîst e Kurd bizanin hêza xwe çiqas e, li gorî wê hêza xwe dîplomasiyê bikin, li gorî wê yekê berê xelkê bidine siyasetekê û li gorî wê yekê siyasetê bikin. Nexwe mirov rabe hinek teoriyên ku lingê wan li hewa ne mirov rabe xelkê li pey xwe de bibe û pişta jî şikestinên wiha bînê, eva nabe ya rastî. Xala duyem jî ew e ku hindek daynamîkên navçeyê hene. Ev êdî bûne mercên rasteqîne. Îro li Şamê hikûmetek heye ku Îsraîl jî Amerîka jî piştevanî lê dikin. Helwesta Tirkiyê diyar e, tiştên ku wê li Îranê çêbibin diyar in. Di pêvajoya pêş me de jî bi nêrîna min pêwîst e ku siyaseteke rasteqînetir a realîst bê cîbicîkirin. Lewra ez vê yekê dibêjim di derbarê wan tiştên ku divê Kurd bikin. Tevgera siyasî ya Kurd hêza xwe ji aydolojiyên xwe wernagire. Ji hebûna Kurdan ya li navçeyê, ji civaka gişt, civata giştî ya Kurdî an ku ji 60 mîlyon Kurdan werdigirin. Tu caran heya ku maf û azadiya Kurdan neyê bidestxistin, her kes dizane ku li vê ravçeya Rojhilata Navîn aramî çênabe. Tirkiye jî dizane ku eger li gel Kurdan rêk nekeve wê destê xwe li navçeyê lewaz be. Lê eva pêvajoyeke divê bê birêvebirin. Ji bona ku pêvajo bi başî bê birêvebirin, hinek caran pêwîst e hûn hestên xwe asteng bikin, kêm bikin, daxînin. Ne ku hinek caran mirov li saheyê canên zêde bide, dibe ku pêwîst bike tu li ser maseya dîplomasiyê tewîzan bide. Hinek caran tişta bervajiyê wê bikî. Kurd her tim bi wan canên ku ji dest dane madê serê xwe bilind bikin. Di rastiyê de yê ku ewqas bedelên mezin dane, destkeftên wê yên siyasî pêwîst bû li her aliyekê zêde bûn. Ez vê yekê tenê bo Rojava jî nabêjim, ji bo hemû beşên Kurdan dibêjim. Lewma jî ji îro şûn de dibêjim ku tişta pêwîst e bê kirin li wan navçeyên ku Kurd zêdetir hejmara wan zêde ye. An ku li vir ez nabêjim ku cihê ku piranî destê Kurdan de lê li wan navçeyên ku Kurd lê herî zêde bihêz in şûngeha xwe ve ji bona ku vegerine sîstemeke nenavendî li gel hemû aliyan ne tenê li gel Şamê li gel Tirkiye li gel Amerîkayê li nav vî karî de kîjan aktor hebin li gel wana peywendiyeke rasteqîne pêwîst e bike. Dema ku vê yekê jî dike pêwîst e bi hev re bike. Tenê bi hev re bin. Dema ku ez dibêjim an hemû partiyên Kurdî. Pêwîst e êdî dev ji wê yekê ber bidin van cudakariyên îdeolojiyê. Willa êdî xelk bêzar bûye ji van helwestên aydolojîk. Êdî Kurd gelek li pêş partiyên siyasî ye. Êdî bes e ma dê heta ku derê wiha berdewam bike. Êdî hatiye heta qirika xelkê. Belê birêz Dure gelo wê bandora. Belê. Wê bandora vê encama ku niha li Heleb derkete holê li ser pêvajoya çareseriyê ya li Tirkiyê hebe bi rengekî ji rengan? Belê, wê bandorê lê bike, lê ji bona ku bandor lê neke pêwîst e kar bê kirin. Niha li ser şaşitiyekê nabe ku şaşitiyeke din jî bê kirin. Ev jî rast nabe. Ji ber ku pêvajoya çareserî ya li Tirkiyê pêvajoyek e ku divê bi her awayî bê birêvebirin. Tevben wê bandora wê li ser hebe ji ber ku li vir de di warê hest û atifê de şikestinek çê dibe. Her kes dizanin ku ev mijara pkk yan jî HSD nîne. Niha Kurdên li Sûriyê eger komeleyeke hezkirina çûkan jî vebikin wê li Tirkiyê li dijî derbikevin. Eva qutbûneke psîkolojîk û derûnî ye. Lewra bi her awayî bê jî pêwîst e ku pêvajo li Tirkiyê bê birêvebirin. Tiştên ku li Sûriyê çêdibin dibe ku bandorê li vê pêvajoyê nekin, rê li wê yekê neyê vekirin. Û bi şêwaz ji bona ku her du pêvajo bi şêwazên cuda bêne birêvebirin pêwîst e bi hestiyariyeke zêdetir kar bê kirin. Lewra jî kareke mezin dikeve ser milê siyaseta Gelekî Tirkiyê. spas birêz Doçent Doktor Îkbal Durre pisporê pêwendiyên navdewletî tu ji Mosko li gel me bû. Zor spas.